Zêdetir jî 18,000 xwendevan li parêzgeha Sinê de jî xwendinê pare mane. Pêka amarên rejîma İslamiya Iranê, zêdetir jî 1811 xwendevan bi sedema destdengî û hejariyê jî xwendinê bêpar mane, ku ji vê amarê 2376 xwendevan li asta dibistanî, an ku dest pêkî, û zêdetir jî 16,000 xwendevan jî li konaka navendî, dest jî xwendinê berdane. Li vê derhekê de, Mihemet Ceyfer Kaim Penah, cîhgirê birêveberiya serkomarê rejîmê tevî îşare kirin. Bivan amaran ra gihandiye, ku zêdetir jî 25,000 kes li parêzgeha Sinê de şiyana xwendin û nivîsandinê nînin. û li vê parêzgehê de 3,000 mamosteyên din en xwendingehan bo vê parêzgehê hewçene. Bilinbûna nirka hewçehiyên xwendevanan û daketina dahata malbatan û hervîsa bandor û givaşên bo ser malbatên li vê parêzgehê. Bûye sedem, ku gelek jî xwendevanan bivan sedeman bîneçarî dest jî xwendinê berdane. Li sala 1400 seya rojî de li Iranê, zêdetir jî 3 milyon xwendevan jî xwendinê bi dûr mane, ku sedema bingehîn hejarî û givaşên rejîmê bo ser malbatan bûye.